Diroja kaweke îro de ciwanê bajarê Dirbêsiyê ciwan qetena ji aliyê gropeka çekdar ser bi PYD ve hata revandin û şehîd bû. Ciwan qetena ciwanê bajarê Dirbêsiyê li rêkefta 25 sê sala 2012 jê pêşiya mala xwe demjimêr heştê êvarî ji aliyê çekdarên PYD ve hate revandin û piştî demekî termê wî bi kuştî hate dîtin. Ew jî piştî ku hatibû eşkencedan û termê wî hatibû şêwandin. Şehîd ciwan qetena di destpêka şoreşa Sûriyê de lêgel hevalên xwe li bajarê Dirbêsiyê xwenîşandan lê dijî rejima Esed encam dan û daxwaza rêzgarbûna miletê Kurd li Rojavayê Kurdistanê dikir. Şehîdê bajarê Dirbêsiyê razî nebû ji bajar derkeve. Berdewam serperiştiya ragihandina şoreşê li bajêr dikir. Heta ku hata revandin ji aliyê PYD ve û şehîd bû. Rejima Esed bi şehrezayî serperiştiya doseya ewlehiya Rojavayê Kurdistanê kir û PYD weke destek ji xwe re bi kar anî, ew jî bi mercê divê PYD tevahiya siyasetmedar, çalakvan, kesayetiyên bi bandor teror bike. Ew projeya ewlehiya rejima Esed ku hatî birêvebirin çendîn siyasetmedar û xebatkarên Kurd û yek ji wan ciwan qetena kirine qurbanî û hatine terorkirin. Ciwan qetena xwendevanê zanîngeha Tişrîn bû peşê zimanê erebî û piştre berdewamî li zanîngeha Helebê bi xwendina xwe da û di roja kaweke îro de li ser destê çekdarên PYD hate şehîd kirin.